Ezim Kral Sardûrî, li van diyaran mezin bû ez. Li serê vê kelehê li ber behra wanê min danî konê xwe. Ez bûm qiralê heft welatan, lê tûşba welatê min ê herî xweş û dewlemend bû. Ez mame di dilê vê bajarê de û min van berheman hişt ji bo mirovahiyê. Aliyek wê behr li aliyê din çiya, pişta xwe daye erekê, rûyê xwe li sîpanê xelatê vekiriye. Ev bajar li qeraxa gola bedew wek xemla vê erdingariyê ye. Bi dîroka xwe yê kevnar, remza şaristaniya Rojhilata Navîn e. Helbet, ji bo cihek bala mirovê bikişîne, dîroka wê û xwezaya wê girîng e. Wan jî yek ji wan cihê serekeyê Kurdistanê ye. Hem xwedî dîrokek kevnar e, hem jî xwedî xwezayek dewlemend e. Keleha dîrokî bi sekna xwe yê bi heybet li ber behra wanê bûye mîna peykerek ku ji destê hunermendan derketiye. Îro em li herêma wanê ne. Ew bajarê ku tîrojên rojê qet jêkên nabin. Yek ji bajarên Kurdistanê a bedew bajarê Wanê ye. Herêma ku 1700 metre bilindahiya wê heye, xwedî gola herî mezin a Kurdistanê ye. Şarê Tuşba Angowan li her aliyê xwe xwedî dîrokeke veşartî ye. Ev war bi kevnariya xwe ya ku heta berî mîladê diçe, di hembêza xwe de çîrokên wenda û sirrên balkêş veşartî ye. Ev bajar weke müzeyeke servekirî ye. Di her serdemê de jiyan her tim li vir berdewam kiriye. Dema mirov li dîroka wê binêre, mirov dibîne ku gelek şaristanî li vê derê bûne xwedî par. Mirov dikare ji gelek şaristaniya berheman bibîne. Çavkanî dibêjin ku cara yekem hûriyan gava vêtiye ser vê xakê. Lêbelê helbetiye vê bajarê avakirine û rartûne. ji ber wê bajarê Wanê weke paytexta Urartuyan tê nasî.
avakirina Tuşbayê wek paytexta Urartuyan çîrokeke dirêj e. Piştî şerekî dijwar a li hember İmparatoriya Asûran û tekoşîna li hember Xedariya Xwezayê ev bajar wek paytexta Urartuyan hatiye sazkirin. Tê zanîn ku bajarê Wanê ji hêla sardûriyê yekemîn ve di sed sala nehemîn a berî mîladê hatiye avakirin. Her çi qas wisa bêzanî jî piştî hîn kolanên arkeolojîk a li tepika Kela Wanê dîroka bajêr heta berî mîladê 3000 salan diçe. Gola Wanê û derdora wê hezarê salan e mazovaniya gelek şaristaniya kiriye û di çarçoveya dewlemendiya nirxên çandî û xwezayî wek mûzeyeke servekiriye. Ji ber van taybetmendiyê xwe herêma Wanê ji sala 1827 û vir ve bûye rawestgeh ji bo geştiyar, gerok, zanyar û pisporên navneteweyî. Ev baldariya kes û dorên heremî û navneteweyî hê jî berdewam e. Li platoya Behra Wanê û derdora wê hê jî lêkolînên zanistî û kolanên arkeolojîk tên kirin. Niha em ê hinek behsa yek ji bermahiyên dîrokê a Wanê, keleha navdar a Wanê bikin. Lê berî em derbasî wê bibin, werin em hinek li derdora Behra Wanê bigerin û behsa taybetiyên vê gola xweşik bikin. Helbet ji bo bedewiya herêma Wanê mirov binav bike, pêwîst e berê xwe bide gola Wanê. Dema tu bi balafrekî an jî bi wesayîtekî ber bi Wanê ve herî, demek di bajahiyek vala û çiyayan de derbas dibî û bi yek carî şînahiyek bê hempa derdikeve pêşberî te. Niha ev dera ku di lê heyran mayî Behra Wanê ye. Nivîskarê navdar Yaşar Kemal vê xweşikiya şînahiya gola Wanê wiha tîne ziman. Ew rengê wê şîn rengek wisa ye ku li tu gol û behrê peyda nabe. Behra Wanê piştî teqîna çiyayê Nemrûdê a volkanîk bi girtina pêşiya çala tektonîk avaviye. Li aliyê Rojava û Bakur, rojavayê wê çend volkanê vemirî hene. Çiyayê Sîphanê û çiyayê Nemrûdê hîn jî van çiyayên volkanîk in. Berî niha bi 200,000 salî di serdema Qeşayê de pêtên ji agir nêzî 6 kilometre herekînek ava kiriye. Ev seta volkanîk dema di navbera çala Wanê û çala Mûşê de astengî li pêşiya herekîna avê pêktîne. Gol ava dibe.
بحر وانه گولا به سودایا هری مزن آ جهانیه. هر وها گولا هری مزن آ روجلاتا ناوینه. اف گولا کو گلک براوی وی قنجکی هنه 3713 کیلومتر کاره. در دورا گوله جبجاهی 430 کیلومتره. هر وها بلنداهی وی جبحره 1646 متره. کوراهی وی جی بنیوه که 171 متره. جهه وی هری کور 451 متره. لآلی روجلات گوله 4 گراوین مزن هنه. گراوین بناوی اختمارا، چارپاناق، آدر و گراوا چوکا. جه سالا 1990 و قادا سیتیه و کولانین آرکئولوژیک لیتین کرن. دوان گراوان ده و هر وها لچارنکارن قراغن گولا وانه ده دیرین ارمنیان و مناصری وان هنه. دیرا هری نافدار و تیزانین لگراوا اختمارایه بناوی دیرا خاچا پیروزه. گولا وانه جبر کو آوا وی بخوی و سودایه نه دشبه اکوسیستم آوا روبارا نجی یا بحره. جهر دویان جدا اکوسیستمک آفباریه. جبر وی تایبتیا وی گولا وانه دگل اوقا سار و سقما هرما سرحت دجی ناقرسه. آوا ویا بخوی و سودا دبه سدم کو جیانا زندیان لی گیمه. دگوله ده 103 جوره فیتوپلانکتون و 36 جوره زوپلانکتون هنه. هروها تنه یک جوره ماسی لیدجی او جی ماسیا بناوه ماسی پرکن دوریه. ماسیا کجیرا تیگوتن اینجی کفالی لسر روی جهان تنه لگولا وانه هیه. پشتی مهنه گولا وانه ناس کر نها ورن امبری و بدن کلها دیروکی آل قراغ بحر وانه آوابیه. اف در پایتختا خالدیه و خدا کلها هری به احتشام و هیبت کلها وانه. اورارتو وکه تورکه کو شارستانیان ندردورا خو زفتکه. هزار سالای کو مروین لوی توره دعالقن هن جهن نو جخوار کشفتکن و شوپا خو لوان دوران دهیلن. پشتی شرین سالان بسرکفتن و بتکچونه مروف دکاره گلک برهمن به هم پا ببینه کو بحثوان سردمان بکه. لبلی هن دورن دیروگی هنه کو شاهدی وان تشتان کرنه لی وان بویران وکه سر جوخاره وشارتنه. گله وانه جی یک جوان برماهی دیروگیه. تمنی کله وانه لگور لیکولینان 2850 سالن. نیزی
sêzde kralên Urartuyan li ser vê kelehê desthilatdarî meşandine. Ev text û zinara xwezayî firehiya wê ji 20 metreyan heta 120 metreyan diguhere. Her wiha 1800 metre dirêjahî û 100 metre bilindahiya wê heye. Ji milê başûr ve tîk û asê ji milê bakur ve jî hinek berwar e. Gele xwedî sê beşaye û rêya wê ji milê rojava ber bi aliyê Rojhilat ve cihek kaş e. Geleha ku li nava bajarê Tuşbayê ku paytexta Urartuyan bû hatiye çêkirin, ji hêla Kralê Urartuyan sardûriyê yekemîn ve di nava salên berî mîladê 840 û 825 de hatiye avakirin. Li ser kelehê biryargehên şer, sarnicên avê, şkeftên bi dest hatine kolandin û bircên nobetê ji dema Urartuyan mane. Di nava kelehê de birca sardûr parestgeha servekirî ya bi navê Dayik û Keçik, gorên vekirî yên Argiştiyê yekem, Menûa û sardûriyê duyem heye. Di dema ku gihîştiye destê mislimanan, wê demê jî li ser kelehê û devdora wê gelek mizgeft hatine çêkirin. Ji van mizgeftan hinek piştê restorasyonê îro jî îbadetê re hatine vekirin. Her wiha di nav kelehê de pêlikekê ku di nav textan de hatiye qawartin a bi navê Hezar Pêlik bingeha dîwarên kelehê ku di textan de hatiye çêkirin û dîwarên bedenê hene. Tê gotin ku di nav kelehê de piştî Urartuyan heta dema Osmaniyan ji xeynî nivîsekên Persan û tu bermahî nehatine dîtin. Dîwarê aliyê ku tahkîmata leşkerî pêk tîne, yên weke birc û nêringeh ji kerpîç, kevirên xurde û kevirên birandî hatine çêkirin. Wê demê bajarê Tuşba li derdora kelehê li milê wê başûr hatiye avakirin. Ev bajar jî bi sûran hatiye dorpeçkirin û heta 1915yan hema bêjin bi tevahî hatiye rûxandin. Tişta niha ji bajêr mane hin bermahiyên kawilin. Di kolanên arkeolojîk yên vê dema dawî de dîsa gelek bermahiyên kevnar derketin ser rû. Yek ji van cihê taybet jî birca sardûrî ye ku berhemên nivîskî a Urartuyan yekem car li wir derketiye holê. Urartuyan di hêla mîmariyê de jî gelek pêşketî bûn. Bi taybet keleh, qesir û perestgehên ku di zinarên asê de hatine çêkirin, heta roja îro jî têne xuyakirin. Li tenişta gora kral nivîsarek balkêş bala mirovan dikişîne. Tê gotin ku ev nivîsar nivîsa herî dirêjiyê Urartuyan e û cara yekem di sala 1820 de hatiye tercüme kirin. Kralên xwe xistine gorên ku bi textan ve hatiye qawartin. Mirov dikare gorên textî yên herî balkêş li vir bibîne. Ji hêla çêkirinê ve bermahiya herî bedew û bi qîmet a kelehê goristana Argiştiyê. Dema mirov li jora goristana Argiştî digere, ew hostehiya Urartuyan di warê keviran de careke din derdikeve pêş çawan. Vaye li welatê ku tu car roj li ser kêm nabe,
dava bede û diçe ava. Welatê Xweda Xaldî careke din mazovanî ji mirovahiyê red dike. Geleha Sardûriyê Kurê Lûtîprî bi bedewiya xwe asîka xwe davêje şînahiya Behrewanê. Li qeraxên vê gola Sîrûştî dengên xwedevandan bilind dibe heta Asoyê û bajarê Tuşba careke din li benda derketina rojeke nû xwe amade dike ji bo pêşerojê.